Îsa hat bû qurban, lawê Xwedê, nûra Xwedê. Hat bû qurban ku me rizgar bike. Lê heta ku ez dîsa bême ser vê yekê, dixwazim rastîkê we re bêjim. Carna Xwedênasê miletê me ber xelqê zimanê wan kin dibe, çimkî ser hatiye nizanin. Rastiyê nizanin. Zimanê nebawera ji dirêj dibe, çimkî ew jî rastiyê nizanin. Lê çaxê tu rastiyê bêjî zimanê te dirêj be, zimanê wan kin be. Carna Xwedênasê re dibêjin tu ne rastî, te dînê xwe daye dîndarê. Te dînê xwe berda lê wan dînê xwe berdaye. Lê cava me ev e. Min got ez riya kal bava inda nakim. Ne jî birayê min xwişkê min. Lê em hatine ser riya kal bava. We riya kal bava berdaye. Wan tirê em wisa xwe dixwazin azakin. Lê rastî ev e. Ew divê dînê me kîjan bûye? Ez dim zanî dînê we kîjan bûye. Rind bikine bîra xwe. Hebandina me kîjan bûye? Çaxê Xwedê kal bavê me ça divê? Bavpêşê me Adem xuliqand. Isa ji diya me Hêwa. Ew xwedênas bû. Pêştirî xwedênasê tiştekî mayîn ser dinyayê tune bû. Hêtanosî tune bû. Hêtanosî û zanin çi ye? Beyanî, nezan. Hinek miletê me ji pey xatir tu ye. Hûn zanin em hêtanos bûne. Şerm e ku rûgûne wê yekê nebêje. Em ne beyanî ne. Demek Adem da xwedênasî dest pê bû. Derbas bû wext îdî çiqas wext nekifşe got dilqê çavê nîgara şiklê merda ew melekê ku îro dijminê ruhê cimata me ye û dijminê Xwedê ye hat Hêwa xapand. Temîkek Xwedê dabû ku jê derbas be. Xwedê gotiye neke tu bike. Heger Xwedê bigota bike, gotibûya bike. Wê bigota neke. Temiya Xwedê teribandin û çavê binyata xirab hate ser meriva, kete nav dilê meriva. Meriv herimî, bû elê mirinê. Meriv bû gunekar. Divê giya ji ser koka xwe şîn dibe. Çi bû? Ew ji Adem êdî ew meriv dinê ketin yê elê mirinê ne. Yê wê mezin bin guna bikin. Heskî zar ji diya xwe dibe bê gune ye, gune nekiriye elahê. Lê nav binyata wî de, nav xûna wî de Elê gunekirinê heye. Mezin be wê gune bike. Dara şîlana yan zerdela rast e biçûk e la rez nedaye li dîsa ew dare. Wê mezin be rezê xwe wê bide. Esa ji meriv mezin dibin gune dikin. Rê guneha da Xwedê hêrs ket. Wexta nû nebî da. Hêrs ket, heşt xwedênas hilbijart, da alîkî gemî da çêkirinê, yên mayîn ji boy gunekariyê Xwedê nav avê de xeniqand. Dilê kire ber hemû xeniqîn çûn. Riyê guneha da. Ez wan meriva re dibêjim, binêre, hûn dibêjin Nuh kalikê me ye. Kal bavê me ye. Cara duda Xwedênasî dest pê bû ser dinyayê. Lê dîsa zuretê nû xwe hêtanosê girtin. Demek Xwedênasî berî her tiştî ye, timê. Xwe xirabiyê girtin, nava milete de ça divê milet çêbûn wexta Babîlonê ji xirabiyê wexta padşatiya Nemrûd lema heta niha miletê me çaxê tiştekî Rast e nas nakin lê ew xeber wisa hatiye dixwazin yekî re bijî xatir ne neheqî divê tu çi mîna Nemrûd. Lê Xwedê İbrahim Xelîl li bijart ku bi wî bi zureta wî dîsa Xwedê nasiyê nû ke, teze ke, nava dinê de bela ke. Xwedê soz da İbrahim Xelîl ku ez ê ji zureta te yekî dinêxim. Kîjan wê xwedênasiyê, xwedê hebandinê, xwedê naskirinê dîsa bîne dinyayê pêştirî wê yekê wê gunehê cimatê afû ke. Çimkî gune gelek giran e. Milet bi kal bava jî gotiye ê debê bavê kê dikeve cinet. Yek wextê xwe de qaçax bû. Em jî diz bû. Îja tobe kir, dibê yekî got ez im terêqê te, tu gelekî min bihebînî, tu çûyî Îsa dihebînî. Ewî got ewî mervî got were ez te bihebînim bi qirarekê, gunê min bikem stkura te, tu razî? Got na gune giran in ez gunê te el nadim stkura xwe. Divê li tu guna el nadî stkura xwe, lê Îsa gunê min hilda stkura xwe, lema ez gelekî wî bihebînim. Ne ase gelekî meriv terêq be. Yek jî bona perê xwe dixwaze bê hebandinê, yekî jî mesela pêşkêşeke mezin biriye roja bûyîna yekî dixwaze boyê wê yekê bê hebandinê. Ev xerabî nava her merivî de heye. Her kes dixwaze bi curekî bê hebandinê. Lê hebandin tenê para Xwedê dikeve. Xwedê aşkere kir, îzbat kir, şadetî da pê pêxemberan ku yekê bê dinyayê ku wê hin lawê Xwedê be hin jî lawê meriva be. Him alî rehê xwe de Xwedê be, alî qalbê xwe de, xûngoştê xwe de meriv be. Wisa ji Xwedê kir. Demek qîza bikir hemle derket, kurek jê bû, navê wî danîn Îsa. Bi zimanê me hê tê tercmekirinê rizgarkir, yê azakir, yê azad ke, wê rizgar bike. Navekî din jî danîne ser Êmanuêl ku tê fehmkirinê Xwedê me re ye, Xwedê bi qalbê evda hate nava dinyayê. Kesekî bawer nedikir Xwedê, cegera Xwedê, Xwedê çima tê hesabê Îsa nûra Xwedê, hinek dibêjin bîsimilay similay çima jina Xwedê hebûye, evana lab gune dikin, em din jina Xwedê tinebûye. Zar tê hesabê ji wî derket. Xwedê cegera xwe bêjin qetand çi aliyê dê da. Aliyê mervayê de Îsa tenê giya wî hebû, bavê wî tune bû. Îsa ji aliyê Xwedê de tenê bavê xwe Îsa hebû, giya wî tune bû. Aliyê ruh de jî alîkê de Xwedê bû. Îsa dinê ket. Alî qalibê xwe de jî alîkî de tenê ji jinê dinê ket. Û ev ew xeber bû wextê Adem de divê çaxê cin ew melekê wekî Xwedê lêxist heft tevekî erdê de çû. Divê Xwedê got ez ê yekî dinêxim ji kulfetê nego ji mêr. Ne ku zureta mêr lê zureta kulfetê wê serê te bipelêxe. Isa jî kir Îsa. Hat hebandina kal bavê me vegerande me. Ya Adem ya nu nebî zuretê nu nebî yê ku Xwedê nas bûn. Roja îroyîn ez dibêjim were em rast xeber din. Du cûre xeber hene nava me de. Hinek kal baba xeberê Xwedênasê me raşt ne, hineka jî ya cina me raştiye. Em gîj gura kîjan kal bavî kirin. Du cûre kal bav hebûne. Îro jî hene. Yek dibê kuro lawo xwe dizê dûr bigire, yê din ji ser xwe be. Here bazarê, here valî wa. Ha dizê bike. Yek dizê hîn dike, yê din ji hewsa xwe divê dizê bike. Na herekê ji sirya xwe de kal û bav in. Ev lawê me gura kîjanî bikin? Edin kal baba hineka hiştiye ev xeber me ra. Gulê Xwedê nasiyê bin. Rastî ke mala Xwedê. Hebandin tenê para Xwedê dikeve. Divê hinek bûne mîr Xwedê xwe neanîn bîr, cinê xwe anîn bîr. Divê berxê Xwedê xayke gur lê naxwe. Nabêjin tu cara berxê cin xayke, melek xayke, nizam kîjan pêxember xayke gur lê naxwe. Xwedê ye her dera dikare her ciya meriva xayke hinek ser du nika dikulin. Him ya kal baba him ya Xwedê isa nabe hebandin tenê para Xwedê dikeve. Bila Xwedê we xayke. Yek wek xirabê dikeve kuro tu riya Xwedê ketî. Hel çima navêjin tu riya melekê taws ketî? Çima navêjin tu riya cina ketî? Çima navêjin tu riya mesela mele Ferxedîn ketî? Çima tiştê sanan? Çima nabêjin tu ji riya Nasirdîn ketî? Lê kurê xwe tu ji riya Xwedê neketî. Riya kal baba riya nu nebî ye. Ya Adem e, ya pêxembera ye, İbrahim Xelîl e. Ew riya kîjan e ra tu dibêjî ya kal baba nivîsar e, hesin gune ye, rengê şîn gune ye. Divê çi em pêş da neçin. Ez nabêjim pêş da neçin. Tu dibêjî ez riya wê rê da me. Lê ew rê divê rengê şîn gune ye. Xandin gune ye. Xaxa ji hemû xandinê zanin. Divê çi dinê pêş da diçin pêş da naçin. Ez nabêjim pêş da neçin. Riyan te gerekî qebûl kî ew rê şaş bû wekî te berda gura wê temiyê nakî. Te temî teribandiye. Divê evê kitêbê mesela divê vira bêle daneyne vir. Heger te hildidî datînî vir wek sane tu gerekî bêjî yan ez şaş im yan jî temî nerast bû temî şaş e. Cê şaş dan bû min rast kir. Ne rast bû digo xandin gune ye, ne rast bû digo hesin gune ye, ne rast bû digo rengê şîn gune ye, ne rast bû digo kelema nexwin. Hûn dinêrin tiştê derew va miletê me hatiye girtinê. Îro roja keremê ye. Îro roja baxşandinê ye. Yek hebû divê tu min hez nakî. Xaxa em bijî şêx bû. Got tu min hez nakî. Min got ez te hez dikim. Wek heger min te hez nekira min ev mizgînî nedida te. Xwedê te hez dike çi firqî? Îsa bona te jî bûye qurban. Em ilmê cina hez nakin lê em miletê xwe hez dikin. Em cemaeta xwe hez dikin. Na divê tu min hez nakî. Min got ez pirsekê bêjim. Divê heger tu min hez dikî xeber nede êdî. Min got heger tu binêrî yek nexweşa mirinê ye. Der, cê derman tu zanî nebêjî tu wî hez dikî yan hez nakî. Got wekî nebêjî wek sina hez nakî. Lê min got ez cê cinetê zanim te re nebêjim mala te ava be. Gelo ez dengê xwe bibirim wê bibe hezkirin yan te re bêjim wê bibe hezkirin. Ez rokê diçûme heko pîrmeleka ez rastî kulfetekî hatibû kincê miletiyê lê gedekî ha biçûk jî tev. Revî pêşam dest xwe bilind kir me erebe da seknandinê kulfet hat rûnişt rûnişt. Min got metê tu çend salî çaxê got îsêbiya dua te bike min fehm kir min got metê tu pîrî got erê. Min got te bona Îsa bihîstiye? Îsa Nûranî got min bihîstiye ez çaxê biçûk bûm pîrka min ew gilî min ra dikirin. Min got got min pêşa wê digirt ez diçûm dihatim. Lê îro tenê ew nav tê bîra min serhatî nayê bîra min pîrka min ra çi gotiye. Min got sala tu çend salî Metê? Got ez des sala neha bûme 90 salî. Gel to min ew peya kir ez diçime heko min ê pey min direve ew kulfet. Min avto paş da da ez hatim peya bû min ê rî ew ez hemêz kirime tê riyê min. Min paş dike paş dike divê ev çi mizgînîke xêrê bû te min ranî. Fikra kê ra derbas be gunê evda afû bin. Ev çi mizgînî bû ez îdî bîr nakim. Na ez hemêz kirine naxwaze berde. Dîsa sê cara ew ê kulfetê ez paş da dame vegerandinê. Rastî dilê min tije bû. Mînaça destê min jê nedibû. Min dixwest hê zêde rûnêm kêlekê bêjim lê îdî wext têrî nedikir. Ez bawer im Xwedê ew xwe kiriye ruhê wê cinetî ye. Çimkî ew ê kurê Xwedê Îsa Nûranî qebûl kir vira ji nivîsar e. Kê kurê Xwedê Îsa Mesîh dilê xwe de qebûl kiriye jîna wî heta hatê heye. Kê qebûl nekiriye jîna wî tune. Îsa ye jiyîn. Gerekî em tevî cemaeta xwe bona qurbana Xwedê xeber bidin. Bona Îsa ku bona te, bona min, bona pismamê te bûye qurban. Bona gune afû kirinê gerekî xeber bidin. Lê berî pêş de ew gerekî xwe gunekar bibîne wekî hewce gune afûbûnê be. Ku ewna hewce Îsa bin. Cikî heger gunekariya meriva nayê kifşê, Îsa wan re ne lazim e. Lema Xwedê pêş de qanûna xwe da, dibê qanûn bû terbetdarê gunekaran ku meriva bişine cem Îsa. Îro roja mizgîniyê ye, roja azayê ye, roja serbestiyê ye. Îsa bawer bikin û ruhê we yê aza be, gunê we yê afû be, cihê we yê cinetî be. Xwedê we xay bike.